شوان الله باش ان شاء الله ورانيا Hayırlı günler. Umut Kervanı'ndan geliyoruz. Kızım kırmızı et yardımınızı getirdik. Allah kabul etsin Ayşe. Çok sağ olun. Selamünaleyküm abla. Abla Umut Kervan'dan geliyoruz. Em Batman Umut Kervanı olarak sala vakt yardımı fakira ve seviyaretken iroji li Batmanê û deru dorê Batmanê navçeyê Batmanê teva li gundê wê goştê sor yê heywana ê sor her yekê kîloka kunîv nêzîkî 1132 kesan malan em ê goştê sor bela bikin ji bo feqîr û seviyan. Ev goştê komê bela bikin qismekî wê êgo xêrxwazan sadaka qurbaniyê xwe aqiqa qurbaniyê xwe dabûne me hinek ji wî hatiye kombûye qismê din jî em aracî usuliyê got xwedan xêra gotiye em dixwazin goşt bela bikin kajmere bibine yardımcı aracî bu şekilî nêzîkî 1132 aile em ê goşt ji wan re bela bikin vêga dest pê kiriye li nava Batmanê li navçeyê Batmanê û li gundê Batmanê tev de em ê vî şekilî yardımê xwe devam dikin Batman Umut Kervanî olarak. Sala wekt em yardımî ji feqîra ji seviyare dikin meha pêşiya me çalışma me li serê got em gıda kolîsî bidine feqîra em carekî dijî gaziya xwe bi wesîla we li xêrxwazê xwe dikin heke got karibin ji me re yardım bikin nava meha pêşiya me de em ê ji feqîra re gıda kolîsî ji wan re hazır bikin em dixwazin xeyirseverê me heta vêga em bêkes nehêlişne alîkariya me kirine ji vir û pêdêjî wê alîkariyê ji me re bikin Xwedê Teala ji wan razî be înşallah.